Dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro dehê Cotmehê 2025 în li Brukselê saet 9 li Amedê 10 gudarên hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Xebat Andok divê demildest Rêber Apo were azadkirin. Endamê Konseya Rêvebir a KCK'ê Xebat Andok têkildarî komploya navneteweyî ya nehê Cotmehê ji ANF'ê re axifî û got, Divê were zanîn ku di komploya navneteweyî de rola herî piçûk ya dewleta Tirk e. Serokwezîrê wê demê Bülent Ecevit jî eşkere kiribû û gotibû, Me fêm nekir çima Abdullah Öcalan teslîmî me kirin. Dewleta Tirk çiqasî propagandayê bike jî ev rastî tê zanîn. Lê ew nizanin û naxwazin fêm bikin ku komplo li dijî gelên Tirkiyê jî hatiye kirin. Xebat Andok anî ziman ku Rêber Apo bi tekoşîna xwe civakbûyîn esas girtiye û li Kurdistanê kesayetek azad afirandiye û wiha dewam kir. Rêber Apo nûnertiya sosyalîzmê dike û bi tekoşîna xwe sosyalîzma civaka demokratîk danî holê. Bi saya paradîgmaya Rêber Apo di çanda Rojhilata Navîn de jî guhertinên mezin çêbûne. Li hemberî planên kaosê, zanista civakî derketiye pêş û derfetên ku gel qedera xwe bigirin destê xwe derketiye holê. Di encamê de Rêber Apo li gorî berjewendiyên gelan berxwedan pêş xist û paradîgmaya alternatîf afirand. Ji bo vê jî Rêber Apo ji aliyê her kesî ve bi taybetî ji aliyê jin û cîwanan ve weke rêber û xwediyê hişmendiya ku dikare hemû pirsgirêkan çareser bike qebûl kirine. Pêvajoya ku bi însiyatîfa Rêber Apo hatiye destpêkirin ji bo Tirkiyê firsendek dîrokî ye û divê demildest gavên şênber bavêjin. Divê demildest Rêber Apo were azadkirin. Li Amedê meşa nehê Cotmehê. Heya azadiya Rêber Ocalan pêk bê em ê tekoşînê bikin. Platforma Saziyên Demokratîk li Amedê ji bo salvegera komploya navneteweyî meşek li dar xistin. Di meşê de nûnerên partiyên siyasî û rêxistinên civakî jî amade bûn. Piştî meşa Hevserokên Giştî yê DBP Keskîn Bayindir axifî û got, Bi komploya Bi komployê gelê Kurd kirin armanc. Di bin serokatiya Rêber Apo de komplo hate pûçkirin. Hêza gelê Kurd jî êdî gihîştiye hêzeke navneteweyî û herêmî. Mîmarê vê pêvajoyê Rêber Abdullah Öcalan e. Gelê Kurd aştiyê dixwaze. Ji bo aştiyeke mayînde û çareseriyê jî em azadiya Rêber Apo dixwazin. Eger dixwazin Kurdistan û gelê Kurd vê pêvajoyê hembêz bike û biratiya Kurd û Tirkan misoger bibe, divê demildest Rêber Apo were berdan. Gelê Kurd dixwaze Birêz Ocalan re hevdîtinê bike lê desthilatdarî hîna negihîştiye vê qonaxê. Gelê Kurd bawer nake, dayik bawer nakin, cîwan bawer nakin. Kurd çareseriyeke xeyalî qebûl nakin. Me berê xwe daye azadiya Rêber Abdullah Öcalan û bêyî azadiya wî aştî jî biratî jî çênabe. Mîtîng bi çepik û durişmeya û bi tilîlyan bi dawî bû. Azadiya fîzîkî ya Abdullah Öcalan pêdiviyeke jêveneger e. Dem Partiya Stenbolê ji bona salvegera komploya navneteweyî li hemberî avaya li ber avaya Dem Partiya Fatîhê daxuyanî da. Hevseroka Dem Partiya Stenbolê Arîfe Çinar bertek nîşanî astengkirina polêsan da û got, Em bi tecrîda li ser muzakerevana muzakerevan Birêz Ocalan re rûbirû ne. Birêz Ocalan 27 sal in di bin tecrîdê de ye. Heta azadiya fîzîkî ya Birêz Ocalan were misogerkirin em ê tekoşîna xwe bidomînin. Piştre parlamentera Dem Partiyê Parlamenterê Dem Partiyê Cengîz Çîçek axifî û got, Divê komîsyon bi Birêz Ocalan guhdarî bike. Fikara Komara Demokratîk ya Birêz Ocalan wê bibe bingeha pêşerojên vî welatî. Piştî axaftinan daxuyaniya bi Kurdî û Tirkî hate xwendin û hate gotin. Paradîgmaya Rêber Apo ji bo jiyana wekhev û azad e. Vê paradîgmayê armanca komployê pûç kiriye. Azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ji bo pêşerojên demokratîk ya li ya gelê Kurd û hemû gelên li Tirkiyeyê pêdiviyeke jê venegere. Niha erka ku dikeve ser milê me ew e ku em vê meş mesa meşalaya dest bi bi dest bigerînin azadiya Ocalan misoger bikin. Piştî daxuyaniyê dorpêça polêsan demek dirêj berdewam kir. Hesenê piştî 30 sal û neh mehan hate berdan li dêwere dersînorkirin. Girtiyê ji doza PKK Sadiq Hesen ku li girtîgeha hejmar yek tîpa F a Tekîrdagê hate dihate girtin, piştî 30 sal û neh mehan hat berdan. Sadiq Hesen ku ji Dêrika Bakur û Rojhilatê Sûriyê ye di sala 1995 an de li Edeneyê hat binçavkirin. Dadgeha Ewlekariyê ya Dewletê DGM ya Anqerê ya Edeneyê cezayê muhabetê lê birî. Diviyabû Hesen di nehê çileya 2025 an de bihatana berdan. Lê belê Lijneya Îdare û Çavdêriyê tahliyeya wî bo şeş mehan û piştre jî ji bo sê mehan taloq kirin. Hesen piştî 30 sal û neh mehan doh hat taliyekirin. Hesen ji hêla cendirmeyan ve li pêşiya girtîgehê hate girtin û ji bo dersînorkirinê birin Midûriyeta Îdarî ya Koçberî ya Tekîrdagê. Tê payîn ku piştî karûbarên li vê derê dê bişînin Navenda Paşveşandinê DGGM'ê. Sadiq Hesen di nava 30 sal û neh mehan de li girtîgehên Edene, Konya, Sîncan, Kirikkale û Tekîrdagê dihate girtin. Nêçîrvan Barzanî bi Fîdan re hevdîtin kir. Serokê Rêveberiya Herêma Federe ya Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî li Enqereyê bi Wezîrê Karên Derve Hakan Fîdan re hevdîtin kir. Têkildarî serdanê daxuyanî hate dayîn û hate gotin ku di hevdîtinê de li ser mijara avê, geşedanên li herêmê û pêşxistina têkiliyên bi hev re hatine nîqaşkirin. Tê payîn ku Barzanî di saetên pêş de bi Serokkomarê AKP'ê Tayyîp Erdogan re jî hevdîtinekê bike. Koma hev ra destana Derwêşê Evdî û Edûlê şîrove kir. Koma hev ra ku li ser kevneşopiya komê dimeşe destana Derwêşê Evdî û Edûlê bi şîroveyek nûjen pêşkêş kir. Klîba anîmasyonê ku ji bo berhemên nû ya komê hate amadekirin li ser platformên dîjîtal hate weşandin. Endamên komê li ser karê xwe daxuyanî dan û gotin, Destana Derwêşê Evdî û Edûlê ji aliyê dîrok, çand û sosyolojiya Kurdan ve xwedî cihekî gelekî girîng e. Birêz Ocalan jî li ser vê destanê nirxandinên sosyolojîk ên nû kirin. Bi gotina eşqa Kurd tenê dema bi heqîqeta welêt û civakê re bibe yek dikare bi wate bibe û bi ser bikeve, ew rewş di şexsê eşqa Derwêşê Evdî û Edûlê de şênber kir. Me ev berhema ku destana Kurd Kurdên Êzdî ye ji nû ve şîrove kir. Piştî demeke dirêj bi wate em kêfxweş in ku Derwêş destana Derwêş û Edûlê pêşkêşî we guhdaran bikin. Klîba berhemê ku gotin û muzîk bi temamî ya hevra ye, bi teknîka anîmasyonê hatiye amadekirin û bi dîmen qala çîroka kûr a trajîk a Derwêşê Evdî û Edûlê dike. Belê guhdarên hêja em vê klîba bi we re parve bikin û ew bi vê nûçeyê jî em hatin dawiya nûçeyên xwe. Dem baş. Dilgeşim evîna me girday welatê me ye. Heya welat azad nebe edûl ji min re nabe yer cengek li pêşiya min xuya ye. Pêşiya min xuyaye Cengek li pêşiya min xuyaye Hezim dewrêşim berê bi Musulê dimeşim Ezim 12 mîrê eşîra xwe me. Bêjmin ji bo min nexeme ji îxanetê ditirsim lê ev ceng pêşe roja me ye. Bêjmin ji bo min nexeme ji îxanetê ditirsim lê ev ceng pêşe roja me ye. Lê ev ceng pêşe roja me ye. Delalî ka min dewreşe ji bo wî welat evînê ji bo evînê xwe nerdel dike. Sed mîr û eşîrê ranekir qehweya xwînê wê xwînê tenê dewreşim vexwar. Sed mîr û eşîrê ranekir qehweya xwînê wê xwînê tenê dewreşim vexwar. Wê xwînê tenê dewreşim vexwar. Derabe dewreş û derabe Derabe berdili delali kamil derabe Derabe suvar bele Kumay kubere kubere Cumaleti Kurdistan Ez adulate devreşim Vek berinate beşim Eşamın jibe davetiye Heya daviyan Çirokate ezi bejim Ezi çirokate bebejim Ya daviya emrê xwe çîroka te ez ê bêjim, ez ê çîroka te bibêjim. Ez ê çîroka te bibêjim. Radyoya Dengê Gel, dengê azadiyê ye.